Silava rêz bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bexterên di xelekekaniya bernamê Gund û Jiyan da carekayê tir geş nev hevdu ve. Evroke em li siyaretî kayne li gundê Kuremarke. Bi vêya çendê di evrika xwe da bişê xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî bikin di nava gundê siyaretîka da. Bire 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 şêxê bire bire şêxê delal darda kirin Rê li ber çavê me kurda hûnda kirin Derd û kulê kevin teze kirin Bire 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 şêxê bire. Di nava siyaretîka de bînerên hêja li gundê Kuremarkê, muxtarê gundê Kuremarkê Mam Celal û me bas lê pêkve jiyana gundê Kuremarkê dikir. Gede heyra çûme kambaxa Bilîsê nava gelî Îro bala xwe bide ji derketî code. Seyda siyaretîka di vê siyarkê bîne eva qesir siyahê lê aha eva vêga vê bêre. Ew mezderê dibêjîtin wextê Osmaniya meskerekê Tirka li vêre bû. Ja digotê siyara Tirka. Siyara Tirka bi ca hema me kiriye siyaretîka. Qisme jî dibêjitin dey tî û ew lê bûn, tu hîr ku ew lê bûn ya kiriye siyaretîka ya biya siyaretîka. Hema di berî sala 70 çi xanî lê nebûn bes pênc ew ê dî lê daîret hikmetê lê bûn. Heke gund yê Kuremarkî em Kuremarkî bûn. Sala 70 me siyaretîka ya ava kirî. Bes merkezê hikmetê lê bûn, daîra siyahê lê bû, daîra zîraetî lê bû, daîra berîdê lê bû, merkezê şirtê lê bû, daîra eşgalê lê bû. Çi mal siyaretî ka nebûn berî sala 70. Li vê rexê berwariya dikevte beraşê. Li vê rexê berwariya dikevte siyarê, ew ê diyê xerabiya û sekurikê wê be. Ev ê rexî dikevte Elkîşkê û Mecilmextê. Li vê rexî dikevte Seydava û Rostînkê Gerebaraskê. Yê li ser Reza, yê li ser Simaqê, yê li ser Mûyîjê, yê li ser Bahîvê, zîraet felaheta dê me me avê nîne li vêre. Kaniye bawa bi xwe wiha kaniye bere xwe bidî kendale. Ew kaniyeka geleka law bû jî ne ya bêxêr jî kaniye bûn. Berê ava min şev bû seyda ne vê mêrgê mirov neçe heta saet heyva neh jî lê ew dê giya lê dirî. Gotê kaniya siyaretî ku em eve kanî bû li vêre eve kaniya siyaretî ku ev erdê vê gavê gazîno lê ava kir. Bere xwe de ew gazînoya nîne xir ew zembîla ew erdê hatiye rast kir ew kendal. Xweda me teqrîben em hemî babkekîn vê gavê kesên di nav me de nîne yê biyanî. Em hemî wekî yekî ne. Babkekî. Ama de rabine paşî va wextê ew ê diyet bi terawîha ma terawîha wextê nivêjê dişine cama nivêjê xwe keno. Wextê terawîha dê terawîhê xwe keno bo Remezanê erî dê te mala xwe. Vê projî ne li wir. Zivistanê divêre sar e. Zivistanê divêre me çayxaneyê tên me hê tên pê çîn dirîn nexwarê. Heko dibêjin şevbêriyê to dikin heta wextê nivisla ew tî. Rî sala 61 Kuremarkê me berda. Em dinyayê ketin bûne pêşmerge. Hin çûne do ke dinyayê ketin bûne pêşmerge li wêrê em dinyayê ketîn. Û me ne av hikmet jî hat gund li Mesûd. Û ev dinyayê ketîn. Heta sala 70 em lêk xiribûn li beyana 11 adarê jî malên me işte bi dinyayê ve bûn malên me bi xwe laqarê ew diyê bûn li kela şixoyê bûn nav ew diya li nikê werê mêlê û kanî belavê wan. Vêrê şilîka em hatîne vêre piştî beyana adarê me bi xwende kepir çêkirin heta xanî hatîne ava kirin me xaniyê xwe li vêre ava kirin me vêre kire gund. Şilîkayê biye gund siyaretî. Ke gund lê nebûn mal lê nebûn. Me çi ew dî vê gavê çi kesê çi xirabî ji me nedîtiye me jî çi xirabî ji dewroberê cîranê xwe nedîtine. Xwe demekî gundekî wekî birayê te yekî. Ne ew zerara me dike ne me zerarê te kirîne. Ne em çi heq û hesabê te aqarî gelê ku dikin jî. Bo darekî, bo çilyekî, bo tiştekî, em her kesekî tiştekî bike tê her e. Ve vê gavê ew diya hey de ku dibêjin sindoq û ma sindoqê tên harîkariyayê ku dikin, ne mal harîkariyayê ku dikin bo beya. Yanî bo tiştê tosa namîn ne heyr. Xwe dikevin jî de her asab harîkariyayê ku dikir. Di wî wextî de Seyda zanî di wextê ew diyê de pêşwaziya karwaniya û ewa eve rê û bareka am bû ya ya cihê berwarî cor ya ba cihê diya ba em ya bes ew ê dî dîv qeder halê xwe. Pêşwaziya we dikir. Bes e ku zêde bibane do bin here rostîn ke here ma min cih me nema ev xwedî. Yanî wisa karwaniya qesta gundî dikirin. Man ez bê me te vê gavê me yê teyn berê min gund nebû. Vê gavê me hay mistewsef, me yê teyn sê medrese, me yê teyn ew ew tiştê wisa me yê teyn mişenet gundî de. Sê medrese me yê teyn gel mistewsefekê vê gavê. Lolo kuro çime belîsê di kortê da Gede heyra çime xeyta di kortê da Îro dara zulmê di ortê da Destê her du şêxê delal girtin avêtin darê da Gelo şirît qetiya cem Xwedê da Birê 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 şêxê birê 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 şêxê birê Birê şêxê delal. Dema ku tu bêjin yê cehil di nava vî gundî de bêjin ku ev e gundê kevnar e, te çi bîrhatin hene ku di nava vî gundî de û dema ku tu seredana vî gundî dikey çi bîrhatin bo te çi dibe di nava vî gundî de? Gundê kevnar bîrhatinê te yê cehêlî niyê. Ku tu hema em tatî me bîra me tê em me şeverok kirin me axeband kirin me tatîne şevnûba li vara ev e cihpazî bû şevnûba em tatînê hema ev e. Belê. Di wan şevaroka de mam nava gundê Kuremarkê de çi dihate gotin we behsî çi dikir? Xwedî vanê em em jin çiçik çûn û jinik çûne şeverok em neçûn bes bo ma çûn distar têra xwe miqam digotin û tişt digotin û hema ev. Belê. Ew demê ku bêjin distar têla bêjin kiçika û kurka pêk ve distar têla. Ne jinik ev bêne memnû bû jinik û biçîk zelam çûbane navê. Belê. Ev gundê me wisa bû. Ne dawata, ne şeveroka biçîk û jink û zelam neçûne devê. Belê. Bêjin dema ku tu wan şeveroka de bêjin distar tate hêran çi sehbete tate gotin, çi stran tatine gotin? Xwe tu hinde miqam digotin ma ne em nizane bê me te em nehatîne nav de. Belê. Kes ne çênet bû bê te nav de. Belê. Wekî tir man bêjin dawatê di vî gundî çawa bîne, xelkê vî gundî çawa pêşwazî dawata de dikir? Dawatê vî gundî jî berê axlebe denga bûn. Me yek hebû digotin Hesen miqam digotin, Xelîl miqam digotin, Tan Nevara miqam digotin, dengî hema dikirin. Jinka cuda dikirin, zalama cuda dikirin. Belê. Ew demê bijin dawat we dikirin di nava vî gundî de, bijin we gundê dewrû ber xir daxwast kirin an jî ber Belê hindek hatin e. Taleb kirin hatin hatine ewê diyê. Da hindek we taleb kirin dayêne ser ewê diyê. Wextê hatin da hindek tevengo havêjin û eve da hindek bo havêjin vî wextê dola zurna wê zurna da çite berayî ke da hindek tevengo bo havêjin û da hema ewê dîken. Xelatê mitirbî da bidenê. Xweşiya berê û bijin dawatê di berê tamekayî tir hebû ne wekî yê di vî serdemî bû. Belê xwe sê şev û sê roja dawat û ewê dî kirin û zad çêdikir û ewê dî çêdikir û. Wî demî da man bijin zava we bire kî ve bijin we serî wî şîş. Zavayên gundê doskiya li devera hewe. Bire ser kanîkekê da ser şoken û da îne. Bele. Bire kîş kanîkê bîra te li wa kanîka te. Gote girê qesrê. Ev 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 lê ev kanî qereşkê me gote me na beyna me rostinket bire wêrê. Bihare jî ev bire vêrê. Bele. Ev ava şîv bû ev ava tota xwarê. Bele yanî av dê şîvkî da tata xwarê. Kanîk lê hebîne yan jî bêjin. Na ma şîv bû tata xwarê vê gavê nemaye. Berê tatin. Berê ne wekî vê gavê man. Berê befir tatin hemî tatin ava mişe bû hemî erd. Sar bîne. Berê hemî erda av hebû. Ama tu vê hesabê bike berê ev mirov hemî dijîn. Hemî ev mirov hemî dijîn. Bê miberî de û bê sel ewê dî û hemî hema sal axwe re jîn û ewê dî. Çiku ev şîvke tijî av bûn, hewayî lê da tazî xelk dirîne kirin, kolan kirin û hemî kirin hema ihtiyadî bû. Belê. Man bêjin ew dema bêjin roja bêjin dawata yekî ba nû bawî hebîya yanî û eqûbet kir ku bêjin ew zava çi ba yanî berpaziyan bergavaniyê. Belê e hakim darîne da bêjit meselen mala zava hinde tişt tiştîrekê bîne an gîskekî bîne an nîriyekî bîne an ewîdekî bîne ew hebûn. Yanî uqûbayî we ew hebûn. Belê ew hebûn. Belê. Tu wî demê de man bêjin next hebîne di nava vî gundî de. Ha? Next hebîn dema ku yekî kiça camêrekî xas baye. E next hebûn belê. Belê. Nextê tu wî demî çi bûn man? Wala kêm bûn. Belê. Kêm bûn yanî. 40 50 hezarek bûn wisa. Mele. Wekî dîtir bêjim wan pê guhorkanê di nava vî gundî de hebûye? Mişe bû. Mele. Mişe bû. Hema axlebet pê guhorkanê bû. Bele. Mam dikevin de bêjin dema ku mêvanekî seredana hewe kiriba di nava vî gundî de hink weko doskî, weko xelkê gundê Kûremarkê we çawa pêşwazî li wan kesa dikir ta ku ew kese vegeriyabane cihê xwe ve. Yan jî hinde cara trombêl nebîne di wî serdemê de rêk asê bûn, befir bûn, îhtîmale hinde cara deh şeva de dimîne li dev hewe. Xwedê diman. Bele. Man gelek man yanî rêk da qet ebe da mîn ne li vêrê sê çar şevek ve pênc şeş şevek heta rê vet bû. Bele. Îca rêv jî axlebe ne qet et bû li vara. Mekîna rê vet kir ew êdî ev ser rêka reîsî bûn rê vet kir rê çû. Bele. Her gundek mam her gundek bi tiştekî yê berniyas e. Gundê Kûremark li devera Doskî ya li gundê Siyaretîka. Hink wekû Kûremarkê wekû Doskî bi çi berniyas in? Xwedê pas hebû, heywan ew êdî hebûn, heywan hebûn. Yanî hin pazî di berniyas in. Ne pas ew êdî reza. Bele. Bi reza. Bes me pas xwe dan kir û res hebûn û ew êdî hebûn û piştî hinge û mesayîfa hate vêrê. Mesayîfî ew êdî bû. Hemû bûne xwe dan ratib û ew êdî kirin. Salek pêncî hata. Mele. Wekî tir man bêjin cîlê niha xir cehêlin û cîlê hewe bêjin yê kevne çawan serederiyê gelê ku dutken nava gundî de we çawa berhevî kirîne bo werzê payîzê. Vê gavê ame. Bele vî halî yan vî demî de. Vê gavê bo elhamdulillah baş e. Berheviyên me ma dê çi bin ema. Mele. Cehêlên me jî hema hindek betal in, axlebet betal in, bê emel in, hemî jî texerîc in, hemî yê derketîn û naqeytken û hema ev. Mele. Mam Şikrî em gelek spasiya te dikin. Xwedê ji te razî be memnûn hûn jî bi xêr hatin ser Gelek spas bû te. Hûn jî gelek bi xêr hatin ser çava hatin mam. Lolo kuro ji Bilîsê çû me Tetwanê Ji Tetwanê berê xwe dam çû me Hîzanê Îro bala xwe bide li jînê li qîrînê li zarînê Me got lolo kuro nizam çi bû çi qewimî çi diryayê Di got kulê tu gul wê têkevî mala van neyara Destê her du şêxê delal girti birê li êxdamê Birê birê birê. Seyda eger em behsî bijîn kûremarkî bikin nûke em siyaretîka bijîn ku ev sine li navbeyna berwariya bijîn navbeyna doskiya de. Boçî we gundê xwe kûremarkê di nava kûremarkê de bi xwe de ava nedike? Bo çi hatine serî? Kûremarkê berê em li hemî li kûremarkê bûn. Piştî beyana yazdehê adarê û hikmê zatî daye kurda û ew hikmê ewan dîf ewî diya xwe. Em Kuremarkî bûyne du cîn. Hindeka me li Kuremarkê ava kire ve hindeka ne siyaretîka. Çimku şolê me xir siyaretîka bû. Xir amil bûn, muwazzif bûn, siyaretîka jî pênc şeş daîrek lê bûn. Xir hatine wêrê em hindek jî mayîne li wêrê. Me hindeka li wêrê ava kir, hindeka ne Kuremarkê. Miga wê Kuremarkî û siyaretîkî her êk in. Em xelkê siyaretîka hemî her Kuremarkî ne. Bele hemî Kuremarkî ne. Hemî Kuremarkî ne bele. Belê Seda bo çi dibêjine Kûremarkê? Navê vê Kûremarkê ji kî ve hatiye? A, Kûremarkê, Kûremarkê ya hindek bêjin du boçûnê tên. Boçûnek bêjin hind gelek marê kûre li wêrê hebûn. Şîveke, nihalkeke mar lê hebûn. Bes ya dirust me li Kûremarkê gelek cihê heyn wekî şîva mara, wekî kola Bêrînbîrê, wekî kora Girskê, wekî kora Cî. Eve Kûremarkê jî hera ji korê hatî. Ji korê wekî kora cî, kora bêlêbêlê, kola, kora girskê. Eve ne hemî kor in. Yanî bêrêm koreke, bêrêm bêreka li wêrê li ser darekê tiriyê day. Kora gêska, girska yanî gêrisk gêsk li wara hebû. Anku gelek boçûnê tên ser navê Kûremarkê. Bes navê dirist kora Kûremarkê yanî koreke Kûremarkê tê de bû. Belê. Seyda bijin wekî dîtir di nava vî gundî de û gundê Kûremarkê te gotî hatîne serî. Belê. Bero bo min vêre ser çi ye zîraetê vêre ser çi tiştî ye? Belê. Hema li Kûremarkê jî û li Siyaretîka jî her bero bomê me daîmen rez bûn. Siyaretîka vê gavê ya meşhûr e reza. Me tiriyekê gelekê lawê heyr Siyaretîka û li Kûremarkê jî her rez bû. Bes berê li Kûremarkê xelkî gelek pas hebû, xelkî gelek Dewarêt mezin hebûn yanî haşa ker û çêl û golik û ew tişt hemî li wêrê jî hebûn. Li vêrê piştî em hatîne vêrê jî me garanek li vêrê hebû. Piştî em hemî hatîne ku siyaretîka jî me me çêl hebûn me pas ter kir piştî Kuremarkê hatîn. Bes li vêrê me garan hebûn, jiyara me li ser heywana bû, li ser milîçka bû, li ser reza bû, li ser bahîva bû. Yanî û ji bilê em hemî jî wezîfeyê de bûn. Xelebet Koremarkî di wezîfeyê de bin siyahê de xelkekî jî ser vêrê jiya li ser siyaretgeha jiya bû çî ser jiya masîf bû hemî gava hemî gava 100 seyare 200 seyare masîfî li siyaretgeha bûn. Çunku evî diyek xaniyekê evî diyê masîfê biyoticahîze înan sala 77 îna îna siyaretîka Qox qesr ji Fransa îna cahiz bûn danane vêrê. Û findeqek û gazînoyek jî lê hebû. Û 19 biyot el hecerî jî yanî vêrê hemî gava tijî bû. Xelkî mast îna spîndarê, beraşê, geberaskê, rostînkê, lomana, elkîşkê, siyarê, spîndarê, tiştê xwe fêqî xwe xirt înane vêrê me li vêrê. Û gundê hewe jî bijin gundekê geşt û gozarî yanî tu werzê zivistanê de tu werzê havîn de xelk seredana vî gundî diketin. Belê belê gundekê geşt û gozarî ye zivistanê tijî vêrê dibin havînê hema çi ne em berê wextê min got bes piştî bûye bûye şerê Iraqê û Îranê pîçekê gundê me gelek paş ve zivirî paş ve zivirî çi masîf lê nema. Xelkekê her vê gavê ji zivistanê têne lê bes wekî siyahe nîne nemaye. Çi tiştê siyahî lê nemaye. Jî tê barê dema ku gelek dijwar in, gelek befr dikeve di vê re. Zivistanê vêrê gelek dijwar in, baranek befreka zor lê têt, gelek cara metrekê lê têt, xelkek tête vêrê. Me jî be em ji ber heviyê zivistanê dikeyn bi rastî. Me gas nedaye me, meselen gas nedaye, me bi xwe darê tînay, me tertîbatê xwe hemiyê diristîn zivistanê, me çi arîşit ewê dî nîne. Kare ta radekî ya baş e. Hema jiya rosa bi rê ve çi. Ew dare tind înin bêjin bi werzê zivistanê. Hin kîş aqarî tînin. Aqarê hewa heta kî veçît aqarê wê berfireh e. Me aqarekê gelekê boşê hey. Ev ev siyaretîka çit heta Koremarkê heta pişta Geveraskê heta Elkîşkê heta ma beyna me û Beraşê ma beyna me û Beraşê xwe ve çit heta ma beyna me û Lomanya xwe ve çit heta pişta Bêtkarê. Yanî aqarê me gelekê boş e. Em daraş aqarê xwe tînin. Em naçîne aqarê kesê û gelek cara jî Em harîkariya xelkî jî dikin ênş aqarê me bi xwe dara dibe. Seda em behsê bêjin cehilîna te bikin, zarokîniya te bikin di nava vî gundî de. Te çi bîr hatine kene, çi yarên kurdewarî di nava vî gundî de hatine kirin? Dê yariyê di kurdewarî ev ê di me li vêrê kirî bîra min li Koremarkê nayê ez ê biçîk bûm. Bes ew ê me li vêrê kirî me gelek yarî li vêrê dikirin. Me gîxanê dikir, me tepanê dikir, me çîxanê dikir, me tebelanê dikir. Me gîxanê dikir, tebelanê dikir, me yanî yariyê kurdewarî me hemiyê dikirîn. Me veşartkanê dikir, gelek yarî me yê dikir. Xezal Evdal wezê nexweşêm çala min tune wezê ketîme nav nivîna ciyam. Xezal Evdal tembîka min li we bê weke roja wez dimirêm hînê tirba min e kolê nav çi mexbera lê lê çi miriyam. Belê hînê tirba me evdalê xwedê bi kolê li çayê bilind wî derikê dawetiya li wî sinorê sindiya û goya. Wala wextê çaxê buhara nora elo bê to digere fêd va bêriyo Wala bi sêdenga ba dikê lolo miriyo lolo miriyo Wala hezar rehme li qefesa sîngî li çaxê linga lawila li koma wa hestiyo Delêlê xezal evdalê temilê. Seyda tu wî demî de bijin çi bîr hatinek te hebûye, çi tiştekî xwe ji li bîra te hebûye dema ku tu di nava vî gundî de digel babê xwe, digel kes û karê xwe çûne eqara, hatin diçûn. Xwedê niza ez bîra min û çi tiştê hosa nayê. Ez bes hema me li vêrê bîra min têt me me wextekî li gazîno hebe vê xirab kir gazîno me me evî dît kir me gîxanê dikir hindek hindekî Tirkoman jî îna bûne dest me 76ê baş min ve. Gîxanê ji wî em jî biçîk ma em hişta ez jî biçîktir bûn. Em gelek biçîk me gîxanê dikir ewan jî hatin def me Kurdî nezanî Tirkoman bûn û hat bûn gihişt bûne şorişê. Bija me gîxanê dikir wisa deh filsa û pênc filsa da bijî da bijî derhemê da bijî du derhem sê derhem çar derhem. Kurdî hema wisa ji me fêr bibûn me gîxanê dikir. Ew jî wekî hewa fêr bûn. Ew jî wekî me li vêrê hema hinde fêrî hinde kelîmê Kurdî bûn. Me li germ bija me jî digotê on bêj niza çi tişt me tişt hinde tişt. Seyda bijin di nava vî gundî de muxber hebîye kevin de û nûke jî muxberiya mewcûd e? Siyaretîka gelek muxberê di kevinê lê bes ya nî me nîne hema her ya me ya Koremarkê ye. Heke wêre he qesrê tenê ewîdî cahiz wêrê ewîdî bû. Yanî muxbera wa kevin heye li Koremarkê? Muxbera muxbera me hema ya me her vêga vê jî ya li Koremarkê û berê jî ya li Koremarkê. Bes eve hind li siyaretîka gelek gund lê hebûn. Ew girê henê Ew girê henê dibêjinê girê Nelîmayê, li wê rê hindek carik û ewê diyê dikevin tê de Bo çi dibêjinê girê Nelîma Ha ew e, dibêjin melîkek hebû, navê wê Melîka bû. Melîka bû hikim li vê van gundê di vê deverê ke gelek gundê dormandorî Siyartkiya û hinde hinde carik tê de dîtbûn, ewê diyê di hestîkê di mirova tê de bûn. Yanî li wê rê jî ew gund bû. Wê henê gund bû, êk malê bû. Li wê re henê dola birka xirab e, ew jî gund bû. Yanî dormandor dibêjin melîka vê vê deverê bû. Berê kevin gelek kevin. Belê. Bijîn bi rêyê geşt û gozarê çi cihên gozarî di nava vî gundî de hene? Cihê gozarî hema siyaretka bi xwe cihê gozarî bû. Gelekê gelekê xweş bû. Havîn havîna gelek ahîna zivistana jî befreke xweş lê têt û geşt û gozara zivistanê jî şiya havînê kêmtir nîne heke heke hikmet Giringiyê pê bide tu û çavê xwe bide tê û ewî dî pê bide. Cihêt me lê hebûn, me gazînoyek hebû li gel findeqekî, 11 ode bûn. Nuke ew findeq may ne? Nexêr, ew findeq nemaya xirab kirî bes gazînoya may. Gazînoya may û hinde ew biyot cahîze jî me digotê biyot fransî ye. Digotê biyot cahîze ew jî yê xirab kirî ew jî nemayne bes cihê wan ê may bo siyahê. Heke vê gavê jî bên çavê xwe bidenê û cihekê gelekê xweş ye geştûgozarê ew xaniyê tilaw dê kevnê. Bes mişkîla li vêrê bi tenê av e, av av ya kêm e, av ya kêm e. Yanî gundê hewe bijîn yê dêm e. Teqrîben yê dêm e. Me tiştê avê hema nîne. Hema me her sal havîna, her sal havîna me mişkîla avê ya hey. Heke me çi mişkîlê dî nîn, bes mişkîla avê hemî gava me ya hey. Heke av bo me îna ba, mişkîla ava me hel kiriba me çi mişkîlê dî nedî. Belê. Seyda, dibêjin tu werzê payîzê de bijîn çi berhemekê payîzî we heye di nava van çiya de? Ev çiya aqarê we û kê pêk ve girêdaye? Aqarê me û Beraşê, aqarê me û Beraşê û Lomana û Elkîçkê û Geweraskê û Rostînkê û Seydava. Ev aqarê me hemiya digihte êk û du. Û tiştê me hey ew diyet payîzê me berrî maskê teyn, berriyê teyn, bo te bêjim Gihîşkê heyn, xelk çite bi xwe gihîşka, xelk çite berya, çite maziya, çite berî maska. Berê vija berê çûnê. Berê çûne berya berî maska. Vê gavê çine gihîşka bes îne ema bo xwardê. Mesela dê çi gihîşka înî bi xwe. Maziya naçinê. Berî van salê qeyran, ev salê qeyran û ewê dî wez'ê Kurda berî berî ewê dî gazê û neftê xelk çû berî maziya jî gelek mazîtî nan vêrê. Vêrê jî çûnê. Bes êdî ev jî terkî vija nînin ez nizanim aqarî hene an hema ji xwe naçinê xelk bi xwe şol nake teke berê mazî gelek pare çûn kîlo em şeş heft hezara çûn xelk çûnê xweş çûnê ferda Nuke xelkê vî gundî naçite bêjin maziya yan jî bêjin bariya yan jî guhîşka van. Welayî maziya ez bar nakem çinê bes gihîşka bi xwe çinê bo ew êdî çine kezana kezan jî yê teyn aqara kezan jî teyn çine kezana çine beriya çine beriya berî maska bo heywana tîne me heywan nînin. Bes çi ne gihîşka wan tiştê rosa ye. Hindek çinê kêm. Belê Seyda em gelek spasiya te dikin. Memnûnê te ne. Gelek spas. Spas bo hewa jî. Telefizyon Badînan e û bernameyê we Gund û Jiyan. Gund û Jiyan ser çavên me hatin xêr hatin. Satirba min ra derbas dibe silavekê dide ser koma hestiya wala li ber guhê min xweş be xirîna bazinê zinda zengilê dwa gora. Delêlê xezal evdalê temelê. Belê bîneran, awa ji bînerî bo kirî dîmenên gundê Koremarkê ne lê devera Doskiyan. Bi vîya çendê tewrika xwe dem şerma xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribîtin di nava vî gundî de. Ta ji vanekî tir bimînin di xêr û xweşiyan de. Belê xezal evdal wezê nexweşim şevika min derbas bû xewka min tune rojka me latî ji walê çiya. Xezal evdal min dî şewqa şemalê xwedayî xirabê gundal gumbetê kînal kuleko pencerê va xaniya. Xezal evdal tiyê rabe kara xwe bike we me çelê hevdo bigre birevîne ji vî welatî muhacir bin. Wala we me xwe berdin wîran û tîrana çend salek.